Ji baweşîna deşta hesina kulîlkên rengereng dibişkuvîne û hêlma spêdeyên wê lêvên xecxecokan maç dike. Gula genim xwe ji zelaliya çavên gerikê ditewîne û nimêja dilsoziyê ji kevir û latên derdora gund re dike. Guhdarên hêja silav û rêz. Ez Bûseyna Qasim di xelekek nû ji goşeya Twîrê Dapîrê ez ê derdora 15 kîlometre ji bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihînim gundê Girkamîro yê ku di sala 1932 de hatiye avakirin. Guhdarên hêja berî her tiştî em ê lêpirsînê li ser navê gund bikin û di lêpirsîna me de û li gor nişteciyên gund ji me dan xuyakirin ku wateya navê gundê Girkamîro ji gireke li kêleka gund hatiye. Ji ber ku zemîna vî gundî deşt bû ev gir hat komkirin bi destê şîniyên gund û di demeke nêz de navê Mîro li gund hat zêdekirin û bo Girka Mîro. Ji ber malbata herî navdar li gund malbata Mîro yên ku ta niha li gund dijîn. Rûberê çandiniyê li gundê Girka Mîro derdora 1400 hektar in û beyarê vale jî derdora 20 hektara ye. Piraniya xelkê gund çandiniya nîsk û bêqya û kizbera û genim dikin. Guhdarên hêja ji mara avahiyên gundê Girka Mîro 35 avayî ne û zêdetir 15 malbat ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne, ji bilî 50 ciwanên gund ber bi Herêma Kurdistanê û Ewropa ve çûne û piraniya xelkê gundê Girka Mîro ji eşîra Hesinan e. Sînorê gundê Girka Mîro ji aliyê rojhelat va Muzelan e û ji aliyê rojava va Mameşûr e û her wesa ji aliyê başûr va Hec Harûn e û ji aliyê bakur va Zixat e. Guhdarên delal ji aliyê xwendinê va dibistanek li gund heye. Derdora 15 zarokan tê de fêrî xwendinê dibin û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind 40 xwendekarên zankoyê bi cudaya beşê xwe ve peyda dibin.